Merhaba jwara, hemxer hatsın kanala Pürtük Hazim. Hemen seydat fazım jwa pirsek yapkım. Gelo, li ve, wateya, manaya helbesta çiye, helbeste çiye. Ji kerim axwed bin videoyu da li ciye şiroveyan binivisin u dura ve gerin videoyu temaşa bikin. Ez barım anivisant u verin em ve hafte bahsa helbestan bikin. Min jwara ji edebiyata Kurdi, çar Pürtük'in helbesta bijart. Ev helbestanın helbestin nujenin. Li beri vani ez fazim hema bu kurtasi bersiva ve persi li ba xwe ez bidim yani. Helbest eve ku heste mirovan. Bu kurtasi hema eve wateya helbesti, manaya helbesti em dikarin bibêjin. Ji ber ku helbest birastî ji dilê mirova yani ji ew hestê ku di dilê me da çi xemgînî be, şadî be, kêfxweşî be, hêvî be, bawerî be, hizd û ramanê me evanan dibin helbest. Lê ji bo ku wan helbestan em bibêjin Pürtük dibe gerek ew helbestanan nexşê ser kaxizê bibin, çap bibin û werin ber destê me ku em bikarin bibêjin ev helbestin. Lê ev nayê wê wateyê ku tenê yê ku yani nexşê kaxizdan bikin berhem ew dibin helbest na wisa nîne. Helbest hemû insan yani herkes yani helbestvanê li gor hestên xwe li bîr û baweriyên xwe herkes helbestvan e. Lê yê ku bikin Pürtük û çap bibin werin ber destê me em ciwana dibin Pürtükên helbestin. Vê heftê min got ji were pêş Pürtük bijartine ji edebiyata Kurdî. Werin em wan Pürtükan nas bikin. Pürtükan da yekemîn Dilavî nivîskar Mizgîn Ronak ji weşanên Arê 2014 da hatiye çapkirin. Pürtüka Dilavî helbestên Mizgîn Ronak ew hestên Mizgîn Ronakîn ku çap bûne û hatine ber destê me û em jî dixwînin. Ez dixwazim serda behsa nivîskar helbestvana Delal Hêja Mizgîn Ronak bikim. Mizgîn Ronak ji wan nivîskaran ku yê di girtîgehê de ye di sala 1993 vir datir 30 sal hema 30 sal zêdetir ku di zindana de ye û berxwe dedwan zindana da. Eva sê berhem nivîsandine ev berhem ev Pürtük ji wan Pürtükan yeke de yek roman û yek cîrok yek jî helbest e dîsan yê Mizgîn Ronak. Mizgîn Ronak nivîskara ji Amedê ye 1973 da hatiye dunê. Nodu dudiyan da nodu yekî da nodu dudiyan da tevlê hereketa yani azadiya milletê Kurd bûye dewletbûna gelê xwe Kurd bûye lê mixabin hatiye girtin û eva 30 sale di girtîgehê de dibe piştgiriya nivîskarên helbestvanên Kurdên ku di zindana de ye bikin ji kerema xwe dibe piştgiriya wan bikin. Werin em biçin naveroka Pürtüka Mizgîn Ronak helbestên Mizgîn Ronak ji me re dibe çi. Lê dibe di serî de meriv jiyana helbestvana Delal bizanibe ew jiyana ku bi rastî yani gelek zor tade û zordarî û em bêjin ji bo milletê xwe yani ji bo gelê xwe gelekî pirsgirêk dîtine werin em helbestên wê ji çavên Mizgîn Ronakê mêze bikin. Mizgîn Ronak di helbestê wê de dema ku meriv dixwîne yekemîn rastî tiştekî tê ew jî hêvî ye. Ji ber ku ev 30 sale di zindana da ye, di zindana da berxwe dide, ew hêviya wî hên heye. Yani dema meriv helbest wê dixwîne ew dibe qe Mizgîn Ronak ne di zindanê da ye. Yani her çiqas ku ji ber yani bedena wî heps bûye lê fikr û ramanên wê bi rastî heps nebûne. Hizrên wê, armancên wê, xeyalên wê hên di nav gelê xwe da ye li çiyayên Kurdistanê jîn dibe. Mizgîn Ronak ev e. Mizgîn Ronak hêvî ye. Yê ku Mizgîn Ronakî bixwînin ew ê ku bêhêvî bin, ew ê xemgîn bin, ew ê çi zanim yani baweriya xwe ji azadiyê şikestine baweriyan bi azadiyê nîne wê ew ê dîsa baweriyan bi wan bibe. Wê bi hêvî bibin ku rojekî wê azad bibin. Helbestên Mizgîn Ronak evanan in. Werin em Pürtüka xwe duyemîn. Pürtüka me duyemîn jî kolanê dilê min nivîskar Ferzan Roş ji weşanên Perî hatiye çapkirin. Ev Pürtüka Ferzan Roş ya yekemîn e kolanê dilê min. Helbestên Ferzan Roş bi rastî helbestên xwe şikin. Li vir Ferzan Roş navê Pürtüka jî bi rastî li ba min gelek balkêşe ji ber ku diyo kolanê dilê min. Ev dide xuyakirin ku bi rastî dilê mirov her çiqas yani parçek goşta tiştekî wisa em bêjin tiştek ew qas yani belkî piçek mezin piçek qicik ferq nîne. Tiştek wisa ji dunya ji fezaya me bi rastî mezintir e. Dibe di nav wî de kolan hebe, bajar hebin, welat hebin, dewlet hebin ve dünya hebe ve fezayeke wî jî hebe lê hema ve gelek mezin e ku hema her tiştê de bi cîhtî dîsa jî berfirê he.
ferzan rojî li vir diçe nav kolanên dilê xwe di nav wan kolanê dilê xwe da evîn û eşq û welatparêzî û bîr û bawerî û ew hizr û ew armanc û xemn û xeyalên xwe ji me re dinivîse dike helbest û digîje berdestê me. Ev berhema wek diyariya mamostê ji min rahat ku hatine berdest min de bi rastî hevala Aynur jî keda wî gelek zêde spasî xwe ji bo hevala Aynur jî dikim ji mamoste Ferzan re jî dikim. Yê ku dixwazin wan biçin nav kolanên dilê xwe dibe di vê berhemê de derbas dibe ew rêya wan ji ber ku mamoste ew rêya kolanan ji me re vekiriye dibe bixwînin vê berhemê. Werin em berhema xwe sêyemîn nas bikin. Berhema sêyemîn jî helbest Pirtûka helbest ya sêyemîn xewna jiyanê nivîskar Aynur Gönül ji weşanên arê hatiye çapkirin. Aynur Gönül jî dîsa nivîskarek me ciwan e ji bêt lîsteyê di 1990 de hatiye dunyayê. Di vir de şu an navê berhemê de hemen dikarin bêjin ku helbestên yani li ser çi ne yani mijara helbestan çi ye temaya Pirtûkê çi ye rastî piçekî de xuyakirin ku xewna jiyanê Aynur Doğan ew ku duwan salên nodî da ew zarokatiya wî derbas biye ew salên ku li welatê me rastî şerek gelek mezin hebû lê îro jî hîne pir ferxtîne navda lê dîsa jî ew salanan rastî gelek salên em bêjin dewlet bi şaftina xwe bi asimilasyona xwe bi kuştina xwe bi qetliyamê xwe bi rastî bandorek gelek zêde ser milletê me kir ku di bin wê bandorê de Aynur Gönül ew zarokatiya xwe wek bi xewna jiyanê helbestên di wê zemanê di wê dewrê da dilê wê da ew dilê wê êşandine ew xemgîn kirine ew bi rastî ew pişaftina di ser wî da ser hizr û raman wê da gelekî zêde bandor li ser kiriye ku ev xewna jiyanê helbestên wî îro hatine berdestê me û em hestên wî bîr û baweriyê wî dixwînin. Ev xewna jiyanê ya Aynur Doğan jî dibe bixwînin ku hûn jî wan salên ew dijwar ew salên ku pişaftin û asimilasyonê mezin ser milletê me de hûn bibînin. Berhema me dawî ya çaremîn jî Kurd İstanbul. Rastî nivîskar Şivan Zeren ji weşanên berbangê hatiye çapkirin. Şivan Zeren nivîskar uzanın xwediyê Liberta Sahafî hefta çûnê me behsa wê kampanya Pirtûkan kir ku ew mamoste dike gelekî kampanyayekî giring e dibe piştgiriyê kampanyayê bikin heyam 15 gulanê wê berdewam be. Ev jî ji sê berhemê berhemeke ku Kurd İstanbul helbestên nivîskarek û Kurd li Stenbolê jîn dibe di çavê wî da ew hestên wî li ser Stenbolê dema diçe ber Galata Tawrê dema diçe Eminönü'ye û bajarokên Stenbolê digere bi çavekî Kurd nêrînên Kurd ew hestên wî di vê berhemê da hene hûn dixwînin wî saya vê berhemê biçek bê jî wênê Stenbolê nas bikin. Kurdek di Stenbolê bi çi awayî jîn dibe hestên wî ku li Stenbolê çi ne a di vê berhemê da Kurd İstanbul. Ji ber ku Stenbol jî bajarek gelek mezin e ku hemen bêjim 7-8 milyon Kurd li Stenbolê jîn dibin. Yani bajarê herî mezin ku Kurd ya jîn dibin rastî Stenbolê mixabin ji ber ku ew qas koçberî ew qas zulm û tade û ew şerê ku li welat Kurdên me zêdetir hatine Stenbolê bi cih bûne û li vir jîn dibin. Ev berhema jî ev helbestanan jî hestên mamoste Şivan Zeren'in. Ev em hatin dawiya videoya xwe ev helbestên nûjen ku ji edebiyata Kurdî me danastina wan kir em hêvî dikin hûn wan bixwînin û ji kerema xwe bibin abone. Videoyê me beacibînin û şîrovê xwe kêm nekin. Şîrovê xwe lê zêde bikin. Hema spasî bikin. Çi ji dilê we tê binivîsinin û pêşniyazê hevalê xwe bikin wan qane bikin wan îqna bikin ku bira ew jî bibin aboneyê kanala me û bira kanala Pirtûk Hezê mezin be ku dengê Pirtûkê Kurdî bigihîje mala her Kurdekî. Gelek spas, tem baş.